Em wek Hüdaparê dixwazin miletê me haya we ji zimanê wan hebe, zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikin. Her çi kurmancî, her çi zazakî, her çi zimanên din, hemwelatiyên tirkî bira zarokê xwe fêrî zimanê xwe bikin. Lewra ziman temînata hebûna gel bi xwe ye. Em wek Hüdaparê ev serê çend sala ye di vî warî de xebatan dikin. Her diçe xebatê me jî pêş ve diçe, berfireh dibe. Em dixwazin gelê me hişyar bibe, hişmendiya xwe zêde bike û berê zarokê xwe bidine xwendina zimanê xwe. Îro ev îmkan di bi Wezareta Perwerdehiyê di mektebên dewletê de mimkin e. Di dibistana navîn de ev îmkan heye ku em berê zarokê xwe bidine van derza û kurmancî û zazakî hîn bibin. Bi hewldana me, bi xîreta me, bi xebatê me îro gihaştiye 60,000 kesî ku berê zarokê xwe dane dersê zimanê Kurdî. Em dixwazin îsal înşallah bi van xebatê xwe li her bajarî dewam bikin û bikin ku ji zêdeyî 100,000 kes berê zarokê xwe bidine van dersa da ku zimanê xwe hîn bibin, bi zimanê xwe biaxivin. Lewra ziman her wek me em daîma dibêjin temînata hebûna gelê me ye. Îsal di sê bajaran de em ê panela li dar bixin. Yek ji wana sebta pêşiya me roja şemiyê li Diyarbekirê wê bê li dar xistin. Înşallah ez jî tevlî vê panelê bibim û ez dixwazim gelê me hemû guhdarî li me bikin û berê zarokê xwe bidine van dersa û hişmendiya xwe zêde bikin.